Îro roja taştêya Wanê yanî qavaltiya Wanê ye. Ya ka vê zengîniyê vê dewlemendiyê binirin. Ji hungivê heqîqî bigirin heya mast, to, penîrê sîrîkirî bigirin, ji mirtoxê, ji mirtoxê bigirin heta qavûtê, cacixê ev dewlemendî û ev zengînî wek bêjin li Wanê her sal tê wek bêjin pîrozkirinê. Di sala 2014 an de temaşevanan hêja nîzîkê wek bêjin hema nêzîkê milyonek kes gihaştibûn hevdû, 51,793 kes di civînê de bi yek carî taştê xwarin. Tabî kete reqora Guinnessê ya cîhanê ya dinyayê. Ji wê rojê heya îro em hefteya yekemîn ya Hezîranê xisûseten jî îro şeşê Hezîranê wek taştêya Wanê Em pîroz dikin. Malum e sedema koronayê û pandemiyê çalakî wisa em bêjin li ser medyayên civakî par jî wisa bû, îsal jî wisa ye. Îro ji ber ku sînordarkirina derketina derve heye lê li Wanê wisa em bêjin sembolîk be jî hem waliyê Wanê hem serkirdeyên Wanê hem xwediyên Wanê gihaştin hevdû ana di vê saetê de Wek bêjin pîrozbahiyên yên taştêyê tên lidarxistinê. Ka werin em berê xwe bidin berê kamerayê xwe bidin Wanê. Bê ka li Wanê çi dibe gelo? Hazirî amadehiyê yên taştêyê çi ne gelo? Ka em herin Wanê em bi hevdû re wek bêjin guhdarî bikin, temaşe bikin û em hazirî û amadehiyan guhdarî bikin. Necmî Îdîs, kerem ke em li te guhdarî dikin. Huseyîneke roja we xêr em niha Wanê îro rojeke gelekî girîng e hûn jî zanin kî îro roja taştiya cîhanê ye. Wextê taştî jî tu bêjin taştiya Wanê tê te eqlê însanin kî taştiya Wanê sala 2014 de reqorekî gelekî mezin pêkhînan kete pirtûka Guinnessê de. Ber û çendî jî îro em devê behra Wanê nin beriya min de jî hûn tibînin taştiya Wanê teamê taştiya Wanê de lê Mêvanê min jî Waliyê Wanê Birêz Mehmet Emîn Bîmez e. Em ê derheqê vê taştê de girîngbîna xwe biaxivin serê de. Belê ez benî xêr hatî serê min de. Türkçe sorayım ben size. Van kahvaltısı deyince önemi, önemi nereden kaynaklanıyor? Neler söylemek istersiniz? Van kahvaltısı e, yörenin kültürünü yansıtan, e, yöre kültüründe misafire değer vermek e, çok önemli. E, misafir e, ev ahalisinden daha önde tutulur ve Vanlar da kahvaltı kültürü ve semaver kültürü bu bölgede çok yaygın. Van kahvaltımız da hem modernleşti hem de tescillendi. Coğrafi tescil belgesini alan e, nadir ürünlerden biridir. Ve son yıllarda ilimize ziyaret etmek isteyen misafirlerimizin de en çok görmek istediği, en çok e, sorduğu hususta Van kahvaltısı. Onun için Van kahvaltısı artık Van'la anılan, aslında bu sadece Van'ın kahvaltısı değil, bu yörenin kahvaltısı. Van bu kent olarak çevresinin lokomotifi olan bir bölge. Tarih boyunca öyle olmuş. Yani hem Hakkari hem Bitlis hem Ağrı bu civarının hepsi e, Van Havzası diyoruz. E, bu havzanın bir kahvaltısıdır. Bunu hem ticaret odamız, hem es, e, esnaf odamız, hem meslek odalarımız, STK'larımız, belediyelerimiz, kamu kurumlarımız hepsi bu kahvaltıya elhamdülillah sahip çıktılar ve biz şimdi bu Van kahvaltısı diye piyasada hizmet verenlerin de bu standartları bozmaması için coğrafi işaret belgesi aldı. Van kahvaltısında neler olması gerek, gerektiğini kahvaltıcılarımız biliyor. Tarım İl Müdürlüğümüz gıda denetim uzmanlarımız da bunu sık sık denetliyor. Ve e, Van kahvaltısı dünya kamuoyuna mal edebilmek için 80 bin kişiyle Vanlar toplu bir kahvaltı yaptılar ve bunu da tescil edip Guinness rekorlarına bunu ya yazdırdılar. Onun için biz her Haziran ayının ilk pazarı her Vanlı evinde Van kahvaltısını ya aile bireyleriyle ya komşularıyla ya misafirleriyle mutlaka paylaşır ve bunu da sosyal medyada, basında, çevresinde bunu yaymaya çalışır. Çünkü amacımız Van kahvaltısını Van'ı simgeleyen temel unsurlardan biri olduğunu ve bunu yaşatmamız gerektiğini, bunun yozlaşmaması için, bunun ticari işlemlere kurban edilmemesi için bu kültürümüzü yaşatmalıyız. Bugün işte bütün Van halkı hem Van'da hem Van dışında yaşayan insanlarımız bu kahvaltıya sahip çıkmaya çalışıyor. Bugün bu kahvaltının dünyada bilinmesi için çaba sarf ediyor. Geçen ayda Hollanda Büyükelçimiz o ülkede bulunan üst düzey misafirlerini Van kahvaltısıyla ağırladı. Bizden de destek istedi. Biz de Van ürünlerimizi, kilimimizi buradan oraya gönderdik ve çok olumlu yansımasını gördük. Onun için biz bugün Türkiye'nin ve dünyanın neresinde olursa olsun bütün Vanlıları, Van dostları Van kahvaltısını gündeme taşımaya, Van kahvaltısıyla tanışmaya, Van kahvaltısını dostlarına, komşularına tanıştırmaya davet ediyoruz. Bugün de biz burada hem Van gazetecilerimizle Van denizi kenarında birlikte kahvaltı yapıyoruz. Hem de Konya'dan gelen 10 şehit ailemiz var burada. Şehidimizin kabri burada defnedilmiş daha önce. Onlar ziyarete geldiler. Biz özellikle Van kahvaltısına denk gelmesi, e, bugüne denk gelmesi, 6 Haziran'a denk gelmesini biz istedik. Onlar da bugün burada. Ve ayrıca işte bugün e, gölün kenarında, denizimizin kenarında sevgi evlerinde kalan çocuklarımızla birlikte Van kahvaltısının heyecanını, mutluluğunu yaşıyoruz. Bizi yalnız bırakmadığınız için TRT Kürdi'ye de teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim Sayın Valim. Çok sağ olun. Eyvallah. Bele Hüseyin Eker, niha meyvanê me dice rojnamegere.